Rênas Robert Amos Amerîkiyek bi dilxwazî beşdarê YPGê bûyî û dijî DAIŞê şer kirîbû. Amos hefteya borî li eyaleta Ohio di mîtîngek ya Partiya Demokrat de rexne li cigêrê Serokê Amerîka Joe Biden kirîbû. Joe Biden di dema serdana xwe ya Tirkiyê de daxwaz ji YPGê kirîbû ku hêza xwe bikişîne rojhilatê Çemê Firatê. Amos dibêje Memîc bi xwîna Kurdan û Amerîkiya ji destê DAIŞê hatiye azadkirin û sê hevalên wî yên Amerîkî di vê operasyonê de canê xwe dane. Silav, silav, çawanî, çonî. Navê min Robert Amos. Ez dixwazim Joe Biden biaxivim. Ez Kurdistan ez hez dikim. Ez Kurdistan hez dikim. Bijî bijî Kurdistan. A few weeks ago, Joe Biden was in Turkey. Joe Biden gote min ku ew ê digel min rûnê. Lê demê ez çûme cem wî, karmendên wî gote min ku wî demê min nîne. YPG û Rojava heman nirxên me hene, wan azadî, qîmet, azadiya peyvê û azadiya jinan zêdetir ji me hene li Sûriyê. Amos wiha behsa tevlîbûna xwe ya nav YPGê dike. Then I saw what happened in Shingal. Belê, ez xwebexşê YPGê bûm. Dema min dît çi bi serê Şengalê hat, me nedizanî ka Emrîka dê alîkariya wan biket yan ne. YPG di riya Sûriyê de derbazî Şengalê bû û alîkariya xelkê Şengalê kir. Min jî got ev e rêxistineka pir baş e û min hez dikir tevlî wan bibim. Min dît ku Emrîkî dikarin tevlî wan bibin. Lewma ez di riya Kurdistanê çûm û tevlî YPGê bûm dijî DAIŞ'ê. Şerê serkeftî ya YPGê ya dijî DAIŞ'ê gelek kesên biyanî kêşandiye nav xwe. Wekî Rênas Robert Amos, ew niha di welatê xwe de xebatan bo YPG û gelên Sûriyê dike ku raya giştî ji rewşa heyî agahdar be û piştgiriya dide Kurda zêde bike. Aram Acar, Dengê Amerîka.